Hîna hîna em dê dem dakaya. Xwe ji wir din ya. Havali Numan? Numan? Şervan? Nê wekî ku em zanin me artêşa Tirkê dagirker me ev çûyê ketiyê. Em jî li vê derê parastinê axa xwe dikin, em nahêlin pêş de werin. Heval derbê zaf giran li wan didin. Dîsa yani pîşa wan qepat dikin. Li vê derê jî em jî wisa hazirtiyê dikin ji bo hevala cebxane bê heta çi bê. Ji bo heval li cephê pêş de zorleme nebin. Hê dijmin ne tek li li ser artêşa me, li ser hemû gelê Kurd awek dayî dest pê kirin, dixwaze tune bike. Hem di çiya de û hem di Bakurê Kurdistanê de û hem li Rojavayê Kurdistanê. Wekî ku em zanin operasyonê zaf mezin jî dane dest pê kirin. Em dixwazin artêşa gelê Kurd îmha bikin û him jî dixwazin gel bi xwe di nav xwe de tune bikin. Wekî ku em zanin serokê me yanî dest pê kir dest pê nekir gelekî tuneyê hanî ser rûyê dinyayê. Yanî mafê gelê Kurd za tune dihat qabûlkirin, ew nedibûn. Li seroketî ev herekete da avakirin. Gelê Kurd xist xwedî maf, xwedî ziman, xwedî çand.